Belê temaşevanên hêjan hajî şerekî giran li ser devera rojhilatê Çemê Feratê tê encamdan. Bêguman ev babet ketiye rojevê de ji bo guftugoyekê zêdetir li ser vê babetê niha siyasetmedar Ebdurehîm Elî wê tevlî bultenê bibe mamoste Dembaş. Dem baş xwişka delal. Mamoste Ebdurehîm di dema niha de û hevkêşa navdewletî li devera rojhilatê Çemê Feratê aloztir dibe. Tirkiye bi riya topxaneyan ve armanca deverên Kurdî dike. Amerîka daxwaza hemahengiyê ji Tirkiyê dike. Her wiha ji aliyê xwe ve jî Ferensa hêzên xwe ji Kobanê vedikişîne. Yanî ji ber çi ev hevkêşa navdewletî aloz bûye di vê demê de? Sedem jê çi ye? Belê, silav û rêz bo te û hemî te beşevanê birêz re. Xwişka de îro xita got em bînî ku rojhilatê Furatê bi tevayî ev dewletê heye weke te anî ziman çi dewletê zulhêz navdewletî û çi dewletê herêmî jî ku berê xwe dane vê navçeya hinakê. Bawerî em de du sedemê sereke hene. Sedemek jê aborî ye û sedema tirkê siyasî ye. Sedema aborî weke em dizanin ku ev navçeya hinakê cihê petrolê ye, cihê gazê ye. Her wiha di meqeba di çemê mezin de çemê Feratê û çemê Diclê de ye jî. Çend xalê sînorî li ser vî sînorê hinakê hene jî. Û em hinakê Amerîkiya bi xwe jî tekez kir wexta ku hat ku îro em di rojhilatê Feratê de dahatê sor û serê 90% rêciya wî hinakê destê me de ye. Ev beyanekê bi rastî gelekî dihêlê ku gel ev dewletê nekê heyv berê xwe bide vê navçeya nekê ev navçe. A di duwa ji aliyê siyasî ve jî ku em ê zênin navçeyeke gelekî stratejî ye ku îro sê parçê sê dewleta bi hev du ve girê didê, Sûriye û Iraq û Tirkiye û herwiha Herêma Kurdistanê jî. A di duwa îro netewek tê de heye netewa kurdî û bi taybet ev dewleta Tirka wexta ku berê xwe dê vê navçe hinekê mitirsiya wê neke ji pirsa kurdî heye ku îro pirsa kurdî jî gelê kurd di vir de jî Karibe çareseriyekê ji pirsa xwe re bikin weke miletekî resesa xwe xwe dîrokî ewa ditirsê ku ew sînaryoya ku li başûrê Kurdistanê çêbû û îro herêmeke fermî çêbû li wê de hinekê herêmeke ku hemî dewletê navcîhanê îro îtîrafekê bê dikin metirsiya wê neke şoya ku di vir biçengê wê neke de jî ev sînaryoyeke dîseke xwe dubare bike vê dê navçeya hevrekê Kurdistana Sûrî jî Pirsa gelê Kurd tê de çareser bibe di hundirê herêmekê de statuyeke Kurdî de jî. Bo vênekê îro bi taybet Tirk îro bi êrîşê vê cihênekê dikin û dixwazin ku vê ev rihniya azadî ya gelê Kurd tê de biceribisînin. Baş e, ji ber çi tawa ke îro Amerîka tu helwêst nedaye, her wiha tenê dilgiraniya xwe daye xuyakirin tevî ku PYD hevpeymanên wê ne li Rojhilatê Çemê Firatê. Ji ber çê taweke îro Amerîka bêdengî hilbijartiye, her wiha tenê dilgiraniya xwe daye xuyakirin. Amerîkî xweşka delat baweriya min de wexta ku îro dixwaze siyaseta xwe di navçeyekê de bi kar bînî gelek şêwayê kar bi kar tênî. Hin jê bi alî leşkerî ye, hewa alî dûblomasî ye û car re car fişarê lê dike. Di baweriya min de îro wexta ku çendî care Amerîkiya digot digot Pêwendiyê di navbera me û PYD'ê de, YPK'ê de de pêwendiyek leşkerî ye, di şerê DAIŞ tenê de ye. Ti rêkeftinê siyasî di navbera me wan nekê dê ye. Îro şerê DAIŞ ber bi dawî diçê. Her wiha rewşa Sûrî bi tevaya xwe jî gor li ber çareseriyek siyasî diçê. Bo vênekê îro Amerîkî neçar in ku îro Pêwendiyê xwe jî PYD'ê re biguherîn. Fişarekê PYD'ê bikin ku PYD ji ber kiryarê xwe ku tekalî di vê navçenekê de birê dike wênakê pê betal bikin. Ev fişare heye ku em dizanin ku çendî cara Amerîkî ji wanekê xwestine, çendî car ji wan xwestine bes ew nakê ber vênakê nehatine. Di bahweriya min de ku îro wexta Amerîka çavê xwe dike. Welatê Tirkiyê Çekdarên grûpên bi ser ve ji Sûriyê berev Tirkiyê ve dibe. Ev yek nayê wateyê ku Tirkiye wê êrîşa xwe li ser devera rojhilatê Çemê Feratê biriya van grûpên çekdar wê encam bide. Li gorî narîna te to ku siyasetmedar wê çarenivîs û pêşeroj wê çawa bin? Eva bazarek siyasî ye xwişka de. Eva di bazareke siyasî de tê û bi taybet baweriya min de neqeba Amerîkiya û Tirka de. Amerîkî û Tirka baş baş pêwendî di navbera waneke de hene bi rojane jî û ser astê gelekî bilind jî. Heger PYD îro ber bazarê siyasî hat û lêvegera ji xwe re çêkir û gor xwesteka Amerîkiya wanekê jî ji navçeyekî şeha û bi vê rêveberiya hê got tekalî xwe de dê destelayeke de facto di mintiqê de heke ji barekê hemî ke vegere di baweriya bi de wê Amerîka bêjine Tirka vekişe û wê êrişanekê neke. Ema heker û neke. Ez baweriyam di Amerîkî bi xwe wê Tirka îstimal bikin weke çakûçekê wê ji xwe re bi kar bînin ser serê PYD û wê bike ku Tirk êrîş bikin. Êrîşa Tirka pişta Kurdan nagir gorî nerîna te mamoste Ebdurehîm. Belê. Yanî eger Tirkiye êrîşa xwe li ser devera Rojhilatê Çemê Feratê bi riya grûpên çekdar encam bide, li gorî ku niha te axivî te got wê Amerîka pişta Kurdan berde? Wê pişta wê pişta Kurdan ne tevayê berde û di baweriya min de wexta ku Tirk derbas bibin ji wê derbas bibin bi şêwakî gelekî teng û gelekî yanî di wê asta fişarekê li PYD û rêxistina PYD tenê bike ji bo xatirê ku ew lê vegereke ji xwe re tevayê çêbike. Bes ne di baweriya min de ku heta ez di wê baweriyê de me ku wê bigê asteke ku wê Tirk hicûm nekin, wê wê êrişê nekin û bes heker ku PYD şa xwe nevegere wê êriş çêbe bes ser astekê piçûk Ne weke mesela ku di Efrînê de çêbû ew pê binpêkirên gelekî mezin di Efrînê de çêbûyî. Bes ez dîsa neke ez dûr nabînim ku Amerîka wê derfetê bide neke bes tiştekî divê em tev dizanibin Tirk gaveke tenê bi navçeya roj Amerîkaya de. Baş e bihaneya Tirkiye ku çekdarên PYD'ê yên ser bi PKK'ê ve li wê deverê ne. Eger PYD xwe ji PKK'ê vekişîne, eger heye Tirkiye êrîşê xwe rawestîne? Xwişka Delal, em bi xwe zanin ku PYD îro baskê PKK'ê di vir de. Wexta ku em bijîn pkk û pyd awayê yek e. Pyd ti carî nikare pêwendiyê xwe pkk re bi Qendîlê re qut bike yek. A di du e. Belê mamoste pirsa min ê dawî ji te re wekû destpêkê de min got Amerîka daxwaza hemahengiyê ji Tirkiyê dike. Li gorî nerîna te çi berjewendiya Amerîka di derbasbûna Tirkiyê de heye ji bo Rojhilatê Çemê Feratê? Te baweriya me de te berjewendiyê nekênîn xeyrî du tişt e tenê. Yek jê ku weke nameyekê bidê Tirka ino hûn cem min buhatir bi gelekî ji pêdî heke pêdî weke rêxistineke ev demê çûyî ev salê çûyî min ji xwe re bi kar tayî di şerê DAIŞ'ê tenê de lê bes ti car ew ê nebe dîl bê şora hûn halîfê min î stratîcî ne ev weke nameyeke jê dê Belê gelekî spas ji bo mêvanê me Ebdurehîm Elî siyasetmedar bi awayekî zindî tu li gel me bû zor spas ji bo axaftinên te. Fêrbûna zimanê Kurdî Ehmed Sûfî, Televîzyona Azadiya Rojavayê Kurdistan. Bizava azadîxwaza Kurd peyda bikit û yek helwestî û yek biryariya wê gorîna 56 sala ser damezrandinê. Va îro em dînin bi xelkê gundê Swêdiyê Ehmed Sofî, Ark TV, Dêrik. Û çawa karibin welatê xwe azad bikin û ava bikin, bê ku bêjin ev Kurd e an ev Xiristiyan ev Ereb e, bi derî bi derî digerin û ev bi vî bi vî rengê henê vê alîkariya henê li bajarê Dêrikê belav kirin. Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark TV.